Dem baş, demê pêşkêşkirina bultena nûçeyan e û destpêkê de jî ser nûçe. Di dema niha de cotkarên Rojavayê Kurdistanê hewl didin genimê xwe bifiroşina rejêma Esed. PYD rêgiriyê li proseya firotina genim dike. Berpirsyarekî YPK eşkere dike ku berpirsiyarên PYD genimê xwe difiroşina rejêma Esed û rêgiriyê li cotkaran dikin. Samer Sebhan li gel serokêlên Ereb yên Rojhilatê Dêra Zorê civiya û daxwaza yekbûnê li wan kir. Nirxê dolarê Amerîkî beramber lîreya Sûrî ber bi bilindbûnê ve berdewam e û gihişta 585 lîreyên Sûrî. Dubare silav. Serkirdayetiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li Hewlêrê ye û biryara rojên bê de civînên xwe li dar bixin û biryara roja şazdehê heyvê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya bi cive û roja hevdehê heyvê jî civîna Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya were li dar xistin û gelek mijarên siyasî li ser asta Sûriyê û Kurdistana Sûriyê werine gotûbêjkirin. Mihemed Îsmaîl berpirsê Rêvebiriyê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye got, Ji ber kar û xebat û damezrandina Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye mirovê Kurd li Kurdistana Sûriyê di asta xwe ya zanistî, rewşenbîrî û hizrê netewî de ji mirovê Kurd li parçeyên din yên Kurdistanê cawaz e. Di salvegera 62an ya damezrandina Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye de, Smaîl di lêdwaneke taybet de ji bo ARKê got damezrandina partî berhemê kar û xebata gelê Kurd li Sûriyê ye û partî hilgirê hizra neteweyî ya Kurdî û hilgirê omêdên gelê Kurd li Kurdistana Sûriyê ye û karî li ser rêbaza Barzaniyê nemir, rêbaza dilsozî û canfîdayiyê bimîne. Bi bûna 62 sal ser damezrandina yekemîn hizba siyasî Kurdî Sûriye de hat demildin Partî Demokratî Kurdistan Sûriye. Bi rastî em pîrozbayî li xwe û miletê xwe û hemî xebatkerên ku di vê rêbazê de xebat kirîn û tengavî û jiyan û zehmetî û piştgirî kirin em îro li vê boneyê li hemiya pîroz dikin. Damezrandina partî bi rastî tiştekî bingehîn bû ji xebata miletê me re. Heta niha ew bûye alavê bizava tevgera rizgarîxwaz, ew bûye alava ku xurt ya ku hizrê netewî di singê însanê kurd de gur kiriye û geş kiriye û xurt kiriye. Ew bûye alavê ku umîdekî ji me re ku em sebr û tehemulê û tedhiyê hemiyê qebûl bikin ji bo xatirê em bigihîn wan armancên daxwazên welatê xwe bo mafê rewayê gelê me û hebûna wî bingehîn di hundirê vê civata he vê devera he de. Partî gelekî girîngiya damezrandina partî heye bi rastî. Partî ne hine kesin rewşenbîrên Kurd kirin û me teva jî li pey wa şopand heta niha. Lê miletê Kurd di Kurdistana Sûriyê de belkî binemalekî û malbateke nîne illa kurekî wa tê de xebat kirî. Berhemê xebata vê miletê hemiye piştevanî û arîkarî û zehmetî û hemî yanî piştgirîkî xurt jê re hatiye kirin heta îro. Ji ber ku ev bûye hilgirê umîda Kurda, hilgirê projeyê netewî Kurdî di vê qonaxa he de û li ser rêbaza xwe mayî, ew rêbaza pîroz, rêbaza Barzaniyê Nemir, rêbaza xebatê, rêbaza ixlasê, tedhiyê di ber heqê miletê me de tiştekî pîroz e û tiştekî muşerrif e. Îro rojeke gelkî girîng e bi rastî û ev evê hiştiye heta niha astê zanyarî, astê rewşenbîrî, astê hizrê netewî bi cem însanê Kurd ê Kurdistana Sûriyê cawaz e li parçeyê dî Kurdistanê hemû bi xêra vê damezrandina vê hizbê xebata wê di nav civat nav rêzên welat de cor bi cor. Îro Kurdê Sûriyê li kû dirê bû cihê xuya ye, diyar e, ev jî hemî berhemê xebata vê hizbê ya ku çêbû. Endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Şehîn Ehmed got, Damezrandina Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye weke yekemîn partiya siyasî ya Kurdî li Sûriyê qonaxeke girîng bû ji dîroka gelê Kurd li Sûriyê. Di daxuyaniyeke taybet de ji bo ARKê bi helkefta salvegera 62an ya damezrandina yekemîn partiya siyasî ya Kurdî li Sûriyê, Ehmed got ku partî bû dengê gelê Kurd li ser asta Sûriyê û neteweyî, Kurdistanî û navdewletî jî û berevanî di ber de jî kir. Rola Kurdan li ser Sûriyê derxiste holê. Qonaxa herî girîng di û di jiyana gelê me yê Kurd li Kurdistana Sûriyê de. Em di wê munasebeyê bi rastî dilovanî rehmet li rihê ew damezrênerên wek Osman Sebrî, wek Doktor Nûredîn Zaza û xeynî wan jî Hemze Niwêran bû jî û Reşîd Hemo bû jî û gelekê din jî yanî. Bi rastî em bejna xwe li pêş wan dadixînin ji ber ku cara yekemîn yanî bi şêwazekî rêkxerawî û siyasî Wek tabîrek ji gelê me yê Kurd re çêkirin yanî gelê me yê Kurd xwe tê de dî. Xwedî li gelê Kurd derket. Çi li ser astê netewî Sûrî, çi li ser astê qewmî Kurdistanî û çi li ser astê navnetewî jî yanî dengê gelê Kurd li Kurdistana Sûriyê gihande xelkê û berevanî bi rastî di ber mafê gelê Kurd de kir. Endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Elî Muslim got ku Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye karî gelê Sûriyeyê bi daxwaz û mafên Kurdan li Sûriyê bide naskirin. Di lêdwaneke taybet de ji wê arkê bi helkefta salvegera 62 ya damezrandina yekemîn partiya siyasî ya Kurdî li Sûriyê, Muslim got damezrênerên partî sûd ji ezmûna Komeleya Xwêbûn ya Kurdistanî wergirtin û Karî ji gelê Sûriyê re tekez bike ku Kurd li Sûriyê miletek in û xwedî maf û daxwazî ne û karî xwe bi tevgera Barzaniyetê ve girê bide ku wê yekê jî hêzeke bêhtir da partî. Yanî mera kanê lê ke salê hezar yanî yanî salê 1956 de ew merhela merhelê ku herekê qewmî ava bûn wek meselen Nasrî li Mesirê li we derana nêv ereba de Qewm yanî behsî çî bûn ew çî bûn ew jî kurd jî di wa warî de fikirîn kanibûn tabî pir îstîfade dîn ji tecrîbê xuyabûn yanî ji xuyabûn gelek îstîfade dîn û gelek cemîyetî din jî çî bûn li ser wê esasî kurd jî wek fikirîn û kanibûn partîk xwe yanî bi mane çêkin û salê 1957 de Wek em dizanin ew partî hate dinyayê û bi rastî wek timûh û daxwazê miletê Kurd jî hinekî hate naskirin ji Ereba dî û cîranê Ereba û kesî din re jî. Em yanî ew ew roja gelek rojek muqedes e di mêjî me de. Em pir îhtîramî wê merheleyê dikin ji ber ku kanibûn hîro yanî kaniban bigotin Kurd jî miletek in di va welatî de. Û û mafê wan jî hene û daxwazê wan jî hene. Ê bîtir baş yanî kanibûn xwe girêdin bi herekê Berzanî de. Yanî ew tişta gelek baş bû. Bi bi Başûrî Kurdistan re tensîq wek di wê demê de çê bû û çiqas problemî wan çê dibûn, meşakilî wan çê bûn li vir hel dibûn. Ew jî bîtir zexmek da herekê Kurdî û partî. Em bi rastî em yanî di we warî de mezin bûne û em dixwazin ew wara bi ser keve jî û berdewam ke heyanî dawî. Di dema niha de ew zeviyên hîne agir negihiştiye wan û neşewitîne, têne çinîn û cotkarên Rojavayê Kurdistanê hewl didin gelmê xwe bifiroşine rejêma Esed ji ber nerxê rejêma Esed ji yê PYD'ê bi 35 lîreyan bêhtir e û PYD rêgiriyê li proseya firotina genim dike. Li gel nêzîkbûna demê çinîna dexl û dan li Rojavayê Kurdistanê rejêma Esed û PYD rekaberiyê li ser kirîna dexl û dan kirin û nerx ji genim re danîn ku bû cihê nerazîbûnê li cem cotkarên Rojavayê Kurdistanê. Di dema niha de ku ew zeviyên hîna agir negihiştiye wan û neşewitîne, têne çinîn û cotkarên Rojavayê Kurdistanê hewl didin genimê xwe bifiroşine rejêma Esed. Ji ber nirxê rejêma Esed ji yê PYD'ê bi 35 leyreyan bêhtir e û PYD rêgiriyê li proseya firotina genim bo rejêma Esed dike. Yek ji mercên sereke ji bo firotina genim bo rejêma Esed pêwîst e belgeyên menşe û rêveberiya çandiniyê li cem cotkar hebin da ku were piştrastkirin ku ew xweyiyê genim cotkar e. Eger ew belge nebin cotkar rastî astengiyan tên û pêwîst e bi reşwe û bertîlê belgeyan peyda bikin. Yan jî neçar dibin di bazara reş de bi nirxekî kêm bifiroşine bazirganên rejêma Esed û PYD. Rejêma Esed genim li daîreya Serwel Heywaniya û li Cirmiz ji xelkê dikirê û kirêya barhilgirê heta ku genim veguhazê ji 100,000 heta 300,000 leyreyê Sûrî ye. Ew jî ji bilî mana her rojeke zêde di sirayê de. 25,000 leyreyên Sûrî rojane zêde dibin û herwiha ji bilî kirêya kirêkarên ku genim bar kirine. Lê gorî zanyariyên taybet yên gihiştine destê ARKê di rê de jî rêbendên rejêma Esed gelek astengiyan ji cotkaran re û barhilgiran re dirust dikin. Heta ku pereyan wernegrin rê nadin ew barhilgir derbas bibê. Dema ku barhilgir digihê cihê mebest û dibê demê destnîşankirina nirxê genim ji aliyê pisporên rejêma Esed ve. Pisporên rejêma Esed serê her çuwalekî genim 50 lîreya Sûrî werdigirin da ku corê genim bi baş binivîsin. Ev hemû hûrgulî derbarê proseya firotina genim bo rejêma Esed durist dibin dema ku ew cotkar bikaribin xwe ji nava destê PYD rizgar bikin. Ji ber PYD biryar daye rêgiriyê li firotina genim bo rejêma Esed bike. Ew jî di demekî de jêderekî ragihand ku tevaya bazirgan û berpirsyarên PYD genimê xwe firotina rejêma Esed. Niha jî peyamnêrê Erkê Dara Ebdo ji Hesekê tevlî bultenê divê de ku gotûbêjeke bêhtir li ser proseya firotina genim bikin. Birêz Dara dembaş, eger tu behsa wê çendê bikê di dema niha de proseya firotina genim bi çawayekî birêve diçê, dexlûdan têne çinîn, kî der bêhtir hatiye çinîn û kî der jî hîne maye û metirsiya şewatê li ser heye? Temam mamoste nisbetî rejîmê ew xwe rejîm di merkezê wê tenê hin ew jî di Qamişloyê li nêzîkî Metare ew tenê îslam dike wekî din ê rêveberiyê a bêhtir ê rêveberiyê ne belkî hêjmara wan tevayî merakiz ew rêveberî îdare dike. Eva ya heye. Wekî din em dikarin bêjin ji aliyê rejîmê de bêhtir gelekî belkî pere reşwe gelekî dixwin. Reşwe gelekî dixwin. Erê sera wan biha ye bes gorî malûmatê ku ji me re tên mozifê tê de yanî pera gelekî ji welatiya distînin, ji muzari'a distînin. Ey gogê meselen reşwê ne di wan diexirînin, seyarê zû bi zû derbas nakin. Evan ha ev karê hanê berê jî rejîm dikir îca ana bêhtir bêhtir vî karî dike. Belê. Baş e, astengiyên din çi hene li pêşiya firotinê û bi taybetî ku PYD'ê biryar dabû ew nehêlin cotkarên Kurd germê xwe bifiroşine rejêma Esed? Na na ana mesela firotinê Firotin vekiriyê, firotin ana dirin rejîmê, ê bixwaze here rejîmê dikare here. Bes pirsgirêk wek min got yanî pirsgirêka rejîmê reşwe gelkî tê de heye, reşwa pir tê de heye ev mesele ye. Ana bes metirsîna xelkê tenê ji agirê ne mesela inu çikî me yanî xelkê ji tirsin agir yanî ha rojane agir çêdibe. Rojane agir carna jî agir çêdibe li vî bajarî li Hesekê li Amûdê li van dera çêdibe. Xelk bêhtir ji agir ditirsin ema natirsin bê wê ji mesela barkirinê. A din em karin bêjin mesela dirasê nirxê dirasê serê dolmeyê gerek 1500 bû yanî sera resmî. Ana dirasa piçkî buha kiriye kirine 2500 hineka kiriye 3000 sedem çi ye ji ber ew jî xelk mecbûr in vê sera buha bidin xwediyê dirasa ji bo xatirê zadê xwe biçinin. Baş e, te behsa reşwê kir bertîlê. Di kî dilê de bêhtir reşwe tê standin bi çi rengî? Ew gujmê wê çiqas e? Kimiya reşwê çiqas e? Dema ku em bêjin genim bi corê baş tê nivîsandin reşwe tê wergirtin dema ku derbas dibe ango dema ku karê wan zû bi rê ve biçe û bar vale bikin. Di kî de de bêhtir reşwe tê wergirtin û astengî bêhtir ku de dirust dibe? Li cê rejîmê reşwe bêhtir heye. Belê di nava rejîmê de ez behsa prosa genim dikim di nava rejîmê de. Rejîm yanî çawa ye yanî reşwe bi çi rengî ye? Bi rengekî wê ji wan bistînin meselen De'm el wetenî yanî de'ma avakirina welat. Hewlo meselen wele ji nivrimê welat ava bikin alîkariyê ji felaha dixwazin bi vê rengî û ew jî nare sindoqê yanî ji wan re dire yanî ti. Bi vî rengî hanê teberuata ji xelkê distîne. Ev ji bilî reşwê ê ku meselen bê ku wî biexirînin yanî çi sera bê wê biexirînin ji bo perenî zêdetir bistînin. Eva ya heye. Baş e. Nirxê a. Belê. Belê berdewam be kerem ke. Nirxê genim nirxê ê genim ana mesela mê mê bên zîro zîro ew dereca yekemîn a ku gelkî baş e. Yanî karî jêr bikî dereca çara û pênca yanî erzantir didire dihere. Li vir çawa yanî dereca baş jêr danaynin heger pera daneyne. Pera jî çawa datîne diriya simsarê wan jî ji derve ne. Simsar heyî pera ji wan distîne û û sera yanî ev tişkî marûf e di rejîma Sûrî de çi dezgeha rejîmê heye ev tiştaya marûf e ev eşkereyî ne dizî ye. Baş e birêz Dara, pirseke din di vir de heye. Dema ku cotkar bixwaze genimê xwe li Qamşil herdu cihên te behs kirî bifiroşe rijêmê. Pêwîst e komek belge distî de hebin. Eger ew belge distî de nebin astengî têne pêşiya wî. Pirsa sereke di vir de, heta çi radeyekê kirîna genim di kirîn û firotina genim di bazara reş de tê kirin? Bi û nerxê wê çiqas e? Di bazara reş de mamoste yanî wek tu bêje sûq soda ewaya bi dizî tên firotin yanî mero em nizanin bê ka bi çi rengî hatî firotin. Ev bazara reş yanî ev ê ku bibin wê bibin dervî Sûriyê ya ê bibin cîkî din. Bazirgan kak Dara bazirgan di nava bazarê de çawa tê firotin? Bazirgan çawan ê gil cem me? Bazirgan adeten ji cî dikirin, ji cî dikirin, ji felah dikirin, ji mizarî dikirin û ew dirin bar dikin di riya xwe re. Temam. Ev evaya hey, evaya meşhûr di di li Nerx. cî Pirsa heye. girîng di vir de nerxê wê çiqas e? Ew bazirgan çiqasî dikirin? Nirxê wê yanî gava a rejîmê em ê bêjin girêcîm Genim bi 185 wê bikire. Temam. Li vir ê bazirgan, ê bazirgan wê bi ji erdê rahijê meselen bi 150 rahijê. Wê bi 150 rahijê dê. Jêr belkî fêdetir bû, genimê ne baş be. Ew bazirganaya bîkûn hevalnî wî hene, simsarî wî hene wê bi sera baş bifiroşe. Temam. Ema ê felah belkî wasita wî tune, belkî perê wî tune, belkî riya rê tune, belkî gi bibe gi bibe dezgeha rejîmê bi bi 150 jî neyê firotin. Yanî bi vî rengî tê firotin. Ji ê ji ê felah dikirin me bêjin bi 150 û ew dire difiroşe bi bi riya xwe re. Yanî simsar hene, alîke reşwe vir di wê de, şirîk in tê de heya ku bi sera buha tê firotin. Yanî adeten ev Ticareta ewlo heye. Gelek spas ji bo peyamnêrê Erkê Dara Ebdo ku ji Hesekê li gel min bû. Ez navberê xwe bidime Dêrkê jî peyamnêrê Erkê Ehmed Sofî li gel min e ku em bizanibin rewşa firotina genim dexlûdan li wê dirê bi çawekî birê ve diçe. Birêz Ehmed dem baş eger tu behsa rewşa proseya firotina genim dexlûdan li devera Dêrikê bikê çawa birê ve diçe dema niha de çi astengî li pêşiyayê hene? Belê, proseya kirîfirotinê hê li Dêrikê dest pê nekiriye. Ji ber proseya çinînê bi xwe li Dêrikê hê dest pê nekiriye. Hê zad hê dexil nehatine çinîn. Heger derna ewel li cihna kitûmit hatine derase hatine dest çinînê hatiye kirin. Lê bi giştî ew proseya kirîfirotinê dest pê nekiriye. Lê gor agahiyê li ber dest wekû niha hatî pêşkêşkirin, wekû we jî dayî xuyakirin, ew jî di zehmetiyê re derbas dibe. Ji ber navenda kirînê ya ricêmê li Qamişlo heger ricêm heger bifiroşin ricêmê ji Dêrikê heta herê heta herê Qamişlo zêdeyî 100 kîlometre ye yanî ew heger timbêl bê heger çi yanî dema ku bibe yê bihakî mezin bibe. Gor agahiyê li ber dest yanî her timbêl. Torek ji 350,000 heta 400,000 wereqe ev pere lê diçin. Yanî çi li navenda kirînê bê yan ew xalên pişkinînê yê ku li pêşiya wê hatîne danîn. Li her timbêlekî bi vî rengî divê tu pera bidî ji ta ku tu bi domayî bînî vê proseyanê. Ya dîtir li cem me li devera Dêrikê li çend gunda tenê niha derase gor agahiyê ku bi dest ketîn çend derase kar dikin. Rê verêja dexlê jî li wa ciha ne gelkî zêde ye ji ber em di xeta diha de ne di xeta diha wekû tê navkirin xeta baranê, xetlmeter, di xeta diha de barana zêde mûsim ne baş e. Divê verêja dexlê ji 17 heta 20 ta hektarê erdê, çiwalê erdê wekû dibêjin didin. Zêdetir were ez dixwazim dîsa bêjim niha meselên agir wa jî dîsa yanî dest dest pê kirine. Niha li dema ku ez diaxivim ji vê sibehê ve heta wekû niha jî li Girê Fatê li Til Elo agir li dexla dişixuliya. Gor agahiyê berdest di kesa jiyana xwe ji dest daye ji ber bêhn Yanî xeniqîne çi heger şewitî bin şeş kes dî veguhêstine xesta niştîmanî gor agahiyê bi dest bi dest meketîn. Her wiha li gundê Kelhê li gundê Eleqosê agir dîsa pê vê sibhê bi dexlê cotyara ketibûn. Wek dîtir jî. Baş e kek Ehmed, berî te derbasî gotina xwe ya dî bibê, ew her du kesên ku jiyana xwe ji dest dane di encama ku agir tefandin kî ne? Navê we dest te neketiye, tu nizanî ji kîja gundî ne? Bi rastî bi navê we dest me neketin, bes ji Til Elo, ji wê de agirê ku li Til Elo girê Fatê şixulî li wê dê jiyana xwe ji dest dane. Em nizanin yanî egera ku jiyana xwe ji dest dayîn şewitîne, xeniqîne ew jî heta niha ne diyar e. Her şeş kesê dî jî ew egera ku em carna li vir dema ku ba diqulibê ew dû dûmana dexlêya şewatê li ser wan kesê ku bi hewara dexlê ve diçin ew xenqandin çêdibe ew jî bêhtir di wê di wê egerê de lê navê wan mixabin heta niha bi rastî dest bi dest me neketiye. Wek dîtir jî zehmetiyê dî jî cotyara hene. Meselta çiwala çiwal jî peyda nabin. Yanî bihayê çiwalekî tenê 1300 leyreyê Sûrî ye. Yanî heger yê cotyar karibe peyda bike. Ji ber li cem me li vir yanî heger em taybet li Dêrikê bêjin bêhtirî cotyarê Kurd devera Dêrikê Di egera ew zinara erebîya ku ser wa de hatiye erdê wan ne li ser navê wan e yanî em jê re dibêjin wed'iliyet an hikûmet nav dike bi emlak dewlê yanî evê henê bi fermî nika rojê ricêmê yan navendeka fermî yanî ne ne ricêm tenê navendek fermî nikarin dexlê xwe bidinê de ji ber ti kaxezê we bi vî dexlî bi xwe tune ne yanî li cem me cotyar dibêjinê de wed'iliyet cem ricê cem ricêmê berê digotin emlak dewlê ne ev erde heye yanî neyê co neyê va cotyarê kurdê ku sedê sala li ser vê axê dijîn ne ne li ser navê wan e evê henê Berê va dexlê xwe da bazirgan e, tucar e. Tucar jî niha yanî tirsî nîzîkî vê ew ê vê proseya kirînê dibin. Nike yanî hê tiştek diyar nebûye ka çi rengî heger ev dexl were çinîn jî çayê were kirîn yê çawa were firotin ji ber ne çiwal peyda dibin ne ew jî ku Alo. Belê belê berdewam be. Belê Berdewam be. Pirsgirêka jê meztir jî yanî erdê va cotyara parçe parçe piçûk in yanî mesela dokman jî bo re naçê ser yanî. Kekê Ehmed du pirs li cem me hene. Te behsa destpêkirina agir kir ku ji sibeha ji îro sibehê ve agir dest pê kiriye li devera Dêrikê. Eger tu ji min re bizanibê ziyan heta niha çend donim in, çend donim hatine şewitandin û gelo Çi hewl têne dan da ku agir were kontrolkirin yan bi tenê ji aliyê welatiyan ve ye? Belê agirê ku li Kelhê pê ketî ew ez zêdeyî 25 çuwal erd şewitî. Li agirê li Girê Fatê li Til Elo xurttir bû. Ew bêhtirî wê zêdeyî 500 çuwal erd jî şewitî li Girê Fatê û Til Elo. Herwiha li Eleqosê jî Ew ji 15 heta 20 çuwala şewitiye. Wek yanî me gelek cara eva hinê diyar kiriye welatî. Vî agirî hevtefîn her wiha çi bi traktorê xwe bê çi bi sehrîca bê her wiha yanî timbêlê agirkujiyê jî hazir dibin lê egera ew yanî boşbûna vî agirî ew kelexanê ku her her tişt amade ye ku bişewitê yanî li çolê hinekî zehmet dibe bi rastî yanî tefandina agir dema ku pê bikeve hêzekî mezin jê re divê. Kak Ehmed. Belê. Baş e, tu vegerayî dawîn pirs bes bi kurtî. Te behsa wê çendê kir ku cotkarên bi devera Dêrikê nikarin dexl û danê xwe bifiroşin rejêma Esed. Bazirgan bi çi nirxekî ji wa dikirin? Ez karim bijne min pêşî de ji got hê hê proseya çinîna dexil dest pê nekiriye. Lê heger dest pê bike jî çi çi ricêmê bê çi heger ez rengê diyê ku rêveberiyê dayê xuya kirin. Dema ku bazirgan bikirê bazirgan yê kêmî wê zêdeyî 10 lîrayê bikirê. Yê yanî ew yê bazirgan jî amadeyiya xwe bike ku ew jî sewdekî ji vî deqî bigire. Yanî heger li navenda kirînê bi 160 wereqa be, yê bazirgan yê bi 145 wereqa bikire. Heger bibe ji ricêmê re bi 185 wereqa yê bi 150 wereqa bikire. Diyar e ev çîrokan e. Baş e. Gelek spas bo peyamnêrê Erkê Ehmed Sofî ku li gel min bû. Gelek spas. Berpirsyarekî YPK eşkere dike ku PYD rêgiriyê li cotkarên Rojavayê Kurdistanê dike de ku genimê xwe bifiroşina rejêma Esed. Berpirsyarên PYD genimê xwe difiroşina rejêma Esed. Ebdulezîz Mehmûd Yûnis, berpirsyarê peywendiyên leşkerî yên YPK li ser rûpela xwe ya taybet li Facebook belav kiriye ku teveya berpirsyarên PYD genimê xwe radestî rejêma Esed kirine û di heman demê de rêgirî li cotkarên Kurd tê kirin. Ebdulezîz Mehmûd tekez kir ku eger PYD vê nûçeyê bi derew derxin, bila kerem kin werine pêş ji ber ev gotina min sedî sed rast e. Bale temaşevan hêja ji bo gotûbêjiyeke bêhtir li ser proseya firotina genim bo rejêma Esed û rêgirîkirina PYD li proseya firotinê navendariya rojnamevan Nûredîn Osman kiriye. Birêz Nûredîn te bi xêr hatî. Berî ku zirbasî proseya firotina genim bo rejêma Esed bikim, bêguman ku nerxê rejêma Esed diyarîkirî bêhtir e ji PYD 185 leyre ye. Dixwazim wê çendê bizanibim ev diyardeya şewata genim ya ku Rojavayê Kurdistanê bi awayekî berçav belav bû bê ku were kontrolkirin, sedemên sereke jê çi ne yan jî mebest? Ji xwe gelek spas bo we û ev derfet da me. Gelek Karin spas. li ser hinek xemê li Kurdistana Sûrî çêdibin û çînek fireh ji miletê me ketî ber wê xemê û wê êşê di. Em dibêjin Xwedê li we xelefê vegerîne bes li vê derê ême wek kesên şopîner wek rojnamevan ev ê doz û xemê milet dişopînin yanî ev tiştê milet re çêdibe ji giranbûna nirxa ji agira ji tişt miştê wilo ev mijar in ji aliyê me ve divê bê şopandin wek ragihandin wek rojeva rojane ji medyayê re. Ser mesela agira ez ê divê wek têbînîkê divê ez bidim xuyanîkirin berî niha carekê li bajarê Amûdê Agirê yekê ê gitê bîra muxtê carekê agir pê ket berî ez bin 25 sal heyî not û çara wan çaxa di dirasa me hebû şewitî di nav zad de. Ew dirase agir ji pirîskek ji şek bi zozê çû agir pê ket. Yanî em zanin agir wilo bi emrê Xwedê qeda û qeder wilo ji ber xwe bi zad keve tune bû heya berî wê lehzê. Piştî wê na gelka fêm kirin û mesele hinek zeyt ne mezbût e, mazotek ne mezbût heyî pirîska ji ber Bi zoz derdixîne û pirîskana dibe agir. Îja xelkê tê bîra min dikanek me yê Hedadiyê jî hebû, hinek hevalê me yê din jî ê Torno bûn hebûn. Emelîk avê çêkirin ser pişta dirasa danî ji bona ew pirîskê ji agir ji bi zoz derdikeve nemaharin nav azada. Rê li ber vê diyardeyê girtin. Ji ber piştî dirasa me çend dirazê din jî şewitîn. Wilo diyaardeya agir a ji dirasa çêdibû nema. Belê. Û piştî wê yanî gelkî kêm bû, dikarim bêjim nadir bûn yanî degmen bûn wek mesela birayê me Soranî dibêjin agir bi zada diket. Lê îsal tiştekî ecêb çêbû. Yanî ev çend sal baran nedihat. Ew barana mûsimê me hişk bû yanî heger zadin bûlo kêm riziyayî bû agir bi wana nediket. Îsal zadekî baş bû li gelek ciyan necehî. Gerek amadekariyên baş jêr çêbane. Ev agirê wilo berfireh û û ginayê vemirandin û her rojê li cîkî û û bi awayekî ecêb bi rastî cê têbîniyê yî, cê şêk û şibhetê yî. Em dibêjin heger destê hineka bi rastî ne fe'l fail be, berpirsatî îja me bê. Kî berpirs e meselen ser vê mişkîlê. Ne tekê yî bes dikare vemirîne. Tu nikare vemirînî divê tu qerebû bike. Gava tu xwe dikî Ew amadekarî çi ne birêz Fredîn? Meselen divê ew amadekarî divê meselen li cihê gava ku em dibînin seranserî navçeya me giş cihê zîraetê û giş zad in, giş genim in, zeviyê genim in. Divê mesele îtfaîye û agirkuja divê wek axê hebin. Heger tune bin jî hema çavdêrî hebe. Ji ber gava ku meselen em bê li Amûdê çar îtfaîya deynin, li Qamişlo pênca deynin, li Dêrikê şeşa deynin, li Hesekê hefta deynin, Serê Kaniyê bêtir zêdetir ez nizanim. Ev mentiqa me a Cezîrê û heger heya Kobanê jî ji xwe ew mentiqe genim datîne. Em ê vana dabeş bikin. Cihê gem nikare îtfaîyê deynin, bera xelkek li wê derê hebe çavdêriyê bike. Heger ji bona girtihat û tiştek çêbû, karibe wek planek din hebû, bi riya terektora dora cot dikirin, A ew sala ku agir li cem me çêbû, cot kirin dora wê, mesafetek baş hiştin ji agir û dora wê cot kirin, agir hat vemirand. Bes divê bi zanebûn, ji ber ku terektor nêzîkî cihê agir be mumkin e agir bi terektorê jî kevok ew sûretê me dît. Li vê derê ew jî xetarê ser wî şekilî. Bes gava ku xal bên danîn xalên çavdêriyê, Heger dîtin agirek li cîkî bûn û zû bê kontrolkirin. Zû daxwaza îtfaiyê bê kirin. Ême em dîsa dibêjin, em dibînin bi rastî êm wek şopîner ji roja wî min got ev agir ne qeda û qeder e. Ev agir bi destekî hin bi destê hinka tê kirin. Belê. Îja em ji bo em cuzafen em go em tihemata belav nekin li cem me ez zanim bê ev agir ne bi emrê Xwedê yî bi destê hinka yî û ez zêdetir Baş e, em ê bêhtir behsa proseya agir şewatê bikin. Lê dixwazim werime ser proseya firotina genim bo rejîma Esed. Di dema niha de ew zeviyên ku agir negirtine û nehatine şewitandin têne çinîn û cotkarên Rojavaya Kurdistanê genimê xwe dixwazin ango hewl didin bifiroşina rejîma Esed ji ber ku nirxê wê girantir e ji yê ku PYD'ê diyarî kirî. Lê di weke di raporta me de jî hatî gelek astengî li pêşiya cotkaran dirust dibin. Tevî wan astengiya jî PYD rêgiriyê li firotinê dike. Wate jê re çi ango çi şirove jê re tê kirin, mebest ji van dirustkirina astengiyê ya zêde çi ye? Ji xwe mane gava ku em carna jê rexneyê li PYD dikin yan li divê ev tiştê ku nav lê kirine îdare û tişt, xelk dibêjin mesele ka em çavsoriya dikin. Bes were li reftarê wan binerin, li silûkê wan binerin, li helsûkewta wan binerin ka ew çawa Teamulê bi milet re dikin. Yanî tu dibêjî ez kurd im. Heger tu ne kurd bî jî tu kurda bi rê ve dibe. Tu çima dijminatiyê bi berjewendiya min re dike? Yanî ez ê çi maneyê lê bikim? Gava ku rejîm 185 min bikire û tu ê min e û tu zanî ez çi qêsî te evîm û ev çend sal xweşik nehatî mûsimê min, te rojekê te negotî ez ê bizir erzan bidim te, ez ê çewalê vala belaş bidim te, ez heqê nizam çi bacê ji te nastînim. Te alîkariya min nekirî. Roja ku hema hebkî xêr baş bû, te çû ser ji a rejîmê nirxê kêmtir kir. Yanî ne kêm te tu nikarî cezê te bigire te weka rejîmê bihiştaya. Tê min mecbûr dikî ez bifiroşim rejîmê. Wextê gava ku îcaz bidin xwe bidim rejîmê jî te bê astengiya li min çêkir. Ka ev li kû derê çêbûye? Kîjan hikûmet pîstirîn pîstirîn sîstem, pîstirîn desthilat, pîstirîn rêvebirî li pîstirîn welatê dinyayê gava ku rêvebirî ya wê vî şeklî be ev e ne rêveberî ev e dagîrkerî. Ji ber tu diziya eşkere dikî ji welatiyê xwe. Gava ku hikûmetek dagîrker e, hikûmeta rejîma Sûrî, rejîma Sûrî hikûmetek dagîrker e ser perçakî Kurdistanê ku Kurdistana Rojavayî. Ew dê nirxekî ji ê te bilindtir dide te. Heger pere bi te tune yî bihêl xer bi kêfa xwe bifiroşin. Wek dikanek xeyo yek heye tiştên wê erzan difiroşe û tiştên hene giran difiroşe. Ez ê bêm ji xwe tiştê erzan ji wî bikirim, tiştê li cem wî giran ez ê hem ji cîkî din erzantir ji xwe re bikirim. Û ya jî gava ez bifiroşim tiştê xwe, carî nefsa bazarê yî. Ev zilam ji min re wê gemê min 185 bikire, ê din wê bi dusidî bikire. Ê wela eger ana yekî din tacirek bê bê ji te bi dusidî bikirim, merivê min pismayê min bê, ez nafiroşim rejîmê jî. Ji ber însan em ji bo çi dixebitin? Ji bo em karin ji xwe re se'rek baş û nirxekî baş ji xwe re bînin. Belê. Bazara ku ev cemaet bi dikin, bazara îstiqlalê yî. Îstiqlal jî da karê dagîrkera yî, karê dizayî ne karê rêveberiyayî, karê çeteyayî. Ka baş e kava tu ji min re dibêjî DAIŞ pîs û tu dibêjî Erdogan pîs û tu dibêjî rejîm pîs. Ez li ef'alê te binerim ka tu bi çî xwe ji wan çêtir i. Ez ê nimûneyekê ji bo te bînim. Di sala du hezar û ya di du ya sê nema tê bîra min bidebit di wan destpêka du hezaran bû. Car dî wek niha baran nebarî û hişk bûn gelek zat. Mûsim nehat mûsimê xelkê. Li Kurdistana Sûrî jî û li Kurdistana Tirkî jî. Em jî ji ber wan xwedî dirase mûsimê gelka nehat. Ê hinka jê meselen sed bizrê deh çewala bi sed donim bû meselen kêm zêde bizrê xwe dernexist. Xesirîn tê di xelk. Merivê me ji Tirkiyê hatin ji Kurdistana Tirkî. Wan jî me got rewşa we çawa bû got ê me jî em xesirîn tê di me tiştek fêde nekir. Bes got ê me hikûmeta Tirkî wilo me nekir. Me got şikir. Got ê me hikûmeta Tirkî meselen ê me bizrê sed donim erdê me heye. Bizrê deh çewalay. Ji mir gotin min got vay ê me baran nehat û mûsimê min hişk bû. Got ji mir gotî her fatora xwenî par werî, par te çi qêse çewal firotî me, par mûsimê te hatibû. Te çi qêse çewal firotî me par bi qasî wan çewana em ê îsal pera bidin te. Bêyî gitin mûsim te hasilê ji me re bîne. Ev hikûmeta Tirkî a Erdogan a gidev davêjê. Ka tu çima jê ne çêtir i? Tu dev bavêjê kî ya divê tu jê çêtir bi yan gava gi haşa hezra mero sifir bi eybî mero hanekî xwe bi wahid û tinên û Baş e birêz Nuredîn pirseke din di vir de heye. Dema ku ew cotkarên digihine aliyê rejîmê û gelmê xwe digihine wê derê li cem rejîmê jî gelek astengî li pêşiya cotkar çêdibin. Astengî gelek çê dibe ji ber rejîm me got dagîrker e. Ew berî wan xêrê te naxwaz be. Rast e merg zêdekiriye bilam de astengî Dîsa jî bi qirr tealî xelk dibin. Yanî tiştê me em zanin tiştê di rapora we de hatiye û tiştê hayê me jî heye melûmatê digihên ber destê me. Yanî çilo çê dibe. Rejî rê li ber wan tê girtin dest pê wek mesela xelk ji dizan YPG PYD wana rê nadin wan xelkana bi serbestî herin gelmê xwe bifiroşin vana. Heger hinek jê derbas bikin belkî ez bi riya dostekî re yan bi riya Minik pere nare bes bidim heyanî jî derbas kim. Îja riya neqlê, kirya neqlê, kirya van ev kamyon û bozingê gi genim dibin. Heya gi roja gi radiwestin jî wek me got îşare we pê kirî pera distîne. Ev mesela derxistî her yek bîne divê tiştê wî hebe. Her mesela tu muzare bî yanî tu germê xwe tu bîne divê tu muzare bî tu ne tacir bî tu ji siyasî. Mebesta te belgayê ku xweyê erd e û Divê tiştekî bîne ku ev erd ê min û ev hasil a min e ji bo wilo ez divê hatim bifiroşim. Bes ez dibêjim carî vê emeliyê Belkî ew 185 yanî cardî yanî mesele teşlîh e, ev ya îstiglal e, mesele giştik siyasî mesele ne no hema em bên bi çavekî biçûçik lê binerin wek yekî ana êm ez ji dijî wê yekê min ez rojnamevan bim ez herim di karê pizîşka biştexilim. Bes ev mesela hanê mesela girêdayî milet. Em karin bêjin îstiqlalkirineke dualiya birêkkeftin e. Bêguman. Ma ne ez çi dibêjim te? Me got hikûmeta Sûrî dagîrker e, ev efalê wê ne, ev reftarê wê ne, ev silûkê wê. PYD hatî bi 150 ji min dikire, rejîm bi 185 ji min dikire. Mebesta me we her du yek Her du temam dikin. Ege heya bigîne cem rejîmê jî belkî cardî 150 jêr mîne ya 145 ya bela 155 bi. Cardî jî keda xelkê tê xwarin. Bes çi Xwezî ew bû, yanî mefrû di gava te çend cara derdiket hevalê wan ê serkirdatiya PYD û Salih Mislim û guhê xelkê qûl kiribû, digot vanê şandê Ewropî tên, şandê Swêsra tên, şandê parlamanterê Swêdî tê, şandê parlamanterê Swêsrî û Yekîtiya Ewropa tên, wê ji rêveberiya me wê ezmûnê werbigire. Ev rêveberiya me li Ewropa jî tune, li Swêsra jî tune, wê ji me bielimin çawa xizmeta welatiyê xwe bikin, çawa xizmeta welatê xwe bikin. Ê de ka bib, kuro ne bi wek Swêsra yaxî ka xwe bik wek Erdogan ji me re ewilî. Vayê Erdogan çûyî gelmê xelkê kirî bê hasil. Çûyî fat te gotî tu muzare bavê min erdê te şewitî ka fatora xwenî par bîn te çend çewal firotî min ez ê bi qasî wê fatorê pera bidim te. Xelk va hene iştexalî kirine. Heyza Erdogan û dijminek wilo min dike. Tu çima tu xwe dike kurd û tu xwe dike dijminê dijminê min? Tu dibê ez dijminê Erdogan im Erdogan dijminê min. Tu çima tu jê xerabtir li min dike? Çareserî di vir de çi ye? Çareserî ê min bi rastî ez ba ma xwediyê erdekî ba ma ez ê biçûwa xwepêşandanek bikira. Li ber deriyê û ên ba li ber deriyê eyê çi ba? Min ê bigota ya ema germê min bi destê hinka hatî şewitandin, heger bi emrê Xwedê jî hatî şewitandin, ê gi bacê ji min distîn, ê gi xwînê ji min distîn, ê gi dibê were em ê herin li Bahoz û Baghoz û nizanim li kwî derê şer bikin û Reqa û li Minbic û li Der'a û li Mer'a û li Dêra Zorê me şer bikin, ev xwîna hanê min dayî ja çima bê mal û canê min jî têkef tehlûkê de. Ev tişt min kirî ji bona ez bi eman bieyşim. Madem agir bi malê min dikeve û wa berî wê jî agir bi canê zaroka ketiye, ka çi ji min ma? Divê xwepêşandan bê kirin. Xwediyê van erda xelkê din jî yanî ne xwediyê erda tenê ketiye ber zererê. Xwazim bareke bikişênime ser xaleke girîng. Dema ku DAIŞ derbas bû serê Kurda hate birîn. DAIŞ nema di dema niha de rizqê Kurda tê birîn. Eger ser were birîn û rizq were birîn derencamên van siyaset, van kiryar, van hat çi navî lê bikê? Wekû dost, wekû Kurd, wekû Rojava wê çi bin? Ana tiştin hene dubare dibe bes em ê bên carî vegerîn xemnak ji bona belkî tiştê me anî ziman me behs. Derencam netaec wê çi bin? Derencam divê koçkirinek din çêbibe penaberiyek tir şepêlek din ji penaberiyê çêbibe divê heya gi ev siyaset plankirî ye. Gava gi te dest pê kir te hat te xwendin têk da. Ne me wê rojê rêz kir ser. Danûstandin çêdibin, civîn çêdibin, çalakî çêdibin, em hazir dibin. Yanî me guverê ji xwe lê binerin esbabên mana însan, mirovê kurdî di Kurdistana Sûrî de ka çi ne û êk dihêlin bireve çi ne. Destpêkê hatin got hûn ê bi zorê bên leşkeriya bi zorê. Ew leşkeriya bi zorê wê çilo be? Yanî ez biçûk mezin jî wê bi gişa bidi ber xwe. Em diçûn elesas tedrîbê me xelk dibirin cebha û ew kuştî vedigerandin. Mesele ne tedrîb bû, eskerî şiklekê û tetwî şiklekê. Ane keval vê derê jî şerê DAIŞ kirin yexî. Herêma Kurdistanê 200,000 pêşmergê wê hene û sêrbê Kurdistanê ket ber DAIŞ de û Mûsil çû û Şingal çû û gelek mentiqe ket ber destê DAIŞ de. Rojekê Herêma Kurdistanê kesek bi zorê nebirî eskeriya xwe, kesek bi zorê nebirî nav pêşmerga. Heger bil'ekis wasît, xelk wasîta çêdike ji bo bibin pêşmerge. Ez ê vê ji te re bêm deqeq Aliyê zîraî. Mebesta min çi ye? Ev siyasetê ki tên kirin ne mesele yekê kê dikişîne. Nîşana baranê bayî û a mirinê tayî. Di meseleyê eskerî de ji qazî ve mesela eskeriya bi zorê çêkirin qelana xorta anîn. Mebesta min PYD. Rêveberiya PYD dijminê kurdayî û dijminê xortayî. Xort nehiştin qelan de ji bo xatirê gi der Ewreqa û Minbic jinikê evê gi di bin destê DAIŞ de min ji xort çixarakê serbest bikişînin. Fîsebîl çi ya bû? Çima wê zarokên bê kuştin? Ev çû. Hat got bisekin îcar mesele hinek hene ê gi negihane emrê eskeriyê, çi ni talib in, xwendekar in, xwendevan in. Hat got divê hûn medresa jî bikin gişî bikin propaganda û edlece. Bi programekê ilmî ji mir bîn ya bo ê Duhokê ji mir bîn. Ne suretê Kak Mesûd ser ne serê Kak Ebdullah Ocalan ser e. Ez zanim zanistî û program yan menhecekî ilmî ye. Tu hatiyî tu xelkê te kirî firqa hizb. Ev ne medrese yî. Tu xelkê giş tika dike pkk. Tu ji min hatî te te menahicê medreseyê giş pêlîst, te edli cat xelkê zarokê xwe şewişîn xelk nema zanin ne bi kurdî bixwîn ne bi erebî bixwîn ne bi tirkî. Ev jî xelk reviyan ji ber wê. Şepêlek din çêbû ji revê. Şepêla xorta wan ma ku ji ber eskeriyê, şepêla zaroka û malbatê wan ji ber gê xwendin pûç kirin. Anha mesela îja rizq wek te got. Ev jî siyasetkirî ye, plankirî ye. Rizq jî gija nema. Berê jî ji xwe rizq teng bû. Ev çend sal baran nedihat. Sala ku Xwedê rehm şand îja agir me barandin ebda. Ka îja ev çawa yî? Me'na wê na divê navçeya Kurdistana Sûrî heya ji van kesabê divê rêjeya Kurdî tê kêm bibe û rêjeya Ereba zêde bibe. Niha gelek data tên ber destê me, tiştên me tirs yanî gelkî tirsnak. Yanî min nedîtî çima baş ev agir çêdibe çima gundê Mexmûriya naşewitin. Ew data, ew data, eger behsa dataya bikî. Gundê Mexmûriya çima naşewitin? Ma ne ew jî di nav me de ne ê Stîtanê ne. A dinê ev Kurdê gireviyan ji bajarê min û ji ê te û ji ê din û ê din. Bi qasî wana ji van gundê Mexmûriya Ereb reviyane. Mane ew jî ketine astengiyê de. Mane ev şoreş ji ser giş hatî. Heger DAIŞ ji ser giş hatî, heger PYD ji ser giş hatî. Çima meseleyek hey di vir de? Çima gundê Ereba vala nabe? Nêzîkî wan nabe, ev ev plankirî be. Mana wê na dibên rêjeya Ereba ji ame zêdetir bibe. Ev plana Mihemed Teleb Hilal û Hafiz Lesed û Beşar Esed û ê berî û ê piştî wî. Te behsa te behsa datayan kir. Eger dikaribê ew Rêje serê sedî ez ji te re bêjim anaka serê sedî ê ez ê kêm ji te re bêjim ne zêde. Serê 20% ereb li mentiqa me zêde bûn heger ne bêtir be. Ev ev reqemek mutewada ez didim te. Yanî ana heger berê serê 10% 15 ereb bûn ana bûyî serê 40% belkî bi 50 fetrak din. Ê ji xwe giha 50 bû nêvî nêvî. Ka ji te çi bikin? Tu ne mak heqê te di Kurdistanê ne Tê wateyê ku di pêşerojê de jî ti mafyanîn wekû mentiqeke kurdî mafê kurdî dest dide. Ana wek Kerkûkê, ana va Kerkûk ber çavê me ye. Çima mişkila Kerkûkê hana aloz e? Ji ber mişkila eno ereb in anîn xistin wir de ew ereb nema qîmayî tê derkevin. Îja em naxwazin wê tecrûbeyê dubare bikin û ê me dest tu dibêjî desthilata kurdî me û tu dibêjî navçe ez diparêzim û ez şeref û erdê û nizam çi daf diparêzim. Baş e çima kurd ji ber te direvin û çima ereb ji ber te narevin? Tişkî dizê bêjim nîv melyon kurdê Kurdistana Sûrî niha li Tirkî ne qebûl dikin li ber destê Erdogan bieyşi qebûl nakin li ber destê PYD bieyşi. Ma ew kurdana giş enekese ne? Ma ew kurdana giş xayîn û Erdoganî ne? Wellahî gi nîv melyon kurd giş enekese bûn xayîn bin mana wê eyb e tu qala enekesê dikitim. Enekesê mumesîlê nîv melyon kurd e. Madem ev û çi qey ser kurd li Kurdistana Iraqê ne? Nêzîkî 350,000 kurd li vir in ev bû 850,000. 700 heya 800,000 kurdê te çûne li Ewropa dieyşin aneka qebûl nekirin li bin desthilata PYD de bi leşkeriya bi zorê û xwendina telomelo û şaş reviyanê. Yanî nêzîkî du melyon kurdê te reviyan ji ber PYD. Ev ev giştik enekesê ne tu wê şexê şer'iyete tu dide enekesê tu dibêjî enekesê mumesilê du melyonayî û em ev du melyon cemahîrê wê ne û ez îhtîramê bigirim û ya jî xeta xwar ji te yî ev xelkana qebûl dikin li cem Erdogan bieyşin qebûl dikin di nav rebena çadirê Kurdistanê dibieyşin ber sermê û ber germê û ya jî li ber dirin Ewropa jî ew jî bi qerik te'lî dieyşin bes qebûl nakin vê siyasetê ser xwe tehmûl bikin. Baş e, gelek spas ji bo rojnamevan Nûredîn Osman ku li gel min bûyî. Gelek spas. Spas bo we jî memnûn. Bi vê awayê em gihiştine dawiya boltenê berî bi dawî hatinê jî dubare ser nûçe. Di dema niha de cotkarên Rojavayê Kurdistanê hewl didin genimê xwe bifiroşina rejêma Esed. Qeyeda rêgiriyê li proseya firotina genim dike. Berpirsyarekî YPK eşkere dike ku berpirsiyarên PYD genimê xwe difiroşina rejêma Esed û rêgiriyê li cotkaran dikin. Samer Sebhan li gel serokêlên Ereb yên Rojhilatê Dêra Zorê civiya û daxwaza yekbûnê li wan kir. Nerxê dolarê Amerîkî beramber lîreya Sûrî ber bi bilindbûnê ve berdewam e û gihişta 585 lîreyên Sûrî. Her şad û bextewer bin.